Dibistana Yermûk ango Şehîd Perwîn yek ji dibistanên ku ji xerabiyê filitiyayê. Du heyvin xwendin di vê dibistanê de berdewam dike û zêdetirî 1100 şagirt tê de fêr dibe. Kemîra NRT derbasî dibistanê bû û rewşa xwendinê wiha şopand. Vê dekê xwendinê me mamosteyên xwendinan dide me yanî xwendinê me jî hatiye û em dixwînin bes çi kîtabê me tune ne. Mamoste ku çi me ser lewheyê zî dike em neqle ser defterê dikin. Ji ber ku kîtabê me tune. Va çi mamoste ji me re zî dike yanî ne kafî ye ji me re. Ku ser kîtabê em dorxê fehm dikin meselen em dixwînin dersê me gişkî em dorxê. Di vê dibistanê de neh ref fêr dibin, ji refê yek ta şeş temamî bi zimanê kurdî ye û yên din bi zimanê erebî ye. Her wiha zêdetirî si mamoste di vê dibistanê de hatiye bikaranîn, ji hejmara 700 mamosteyên ku di dibistanên Kobanê de kar dikin. Mamoste Mistefa Brahîm rewşa xwendinê li vê dibistanê wiha dinirxîne. Astengiyan hatê dibîne em gorî tilaban teqîm dikin. Yanî em bên pir pirtûk nehebûn meselen tê de hezif bûn bînê dîrokê bînê ew ê van jî girîngî xwe pir bû ji min şevê yanî şagirtan re. Yanî gerek e va kara nebiya yanî gerek e hem hîn me kanibiya dîrok bida tu mişkile tune me me dîrok bida bira bi çi zimanî bê lê hema gerek e va zorokê me û şagirtê me jî dîrok rakirana. Rêveberiya Dibistana Şehîd Perwîn hewl dide ku alîkariyê pêşkêş bike çi ji mamostan û çi ji şagirtan re, lê alîkarî bi kêmasî ye. Li gorî rêveberiyê ku ta ana ti aliyan destek neday wan e ji bo piştgirî û alîkariyê. Astengiyê şagirt vê derê de dibînin jî pirsgirêkê wan giştî piranî li ser pirtûkan e. Pirtûkê xwe kêm in. Yanî ji xwe gorî derfetê heyî jî pirtûk me gihandine destê wan e. Mamoste pir astengiyê dibînin. Fêrgehan de her fêrgehekê belkî gihîştiye 300 şagirtî yanî 60 şagirtî meselen her du fêrgeh sedî bîtir e. Her du fêrgeh sedî bîtir e. Mamoste vî alî de astengiyê ji bo şagirta dibînin. Hêjayî gotinê ku ta ana hejmara dibistanên ku tê de xwendin berdewam dike 160 dibistan e û zêdetirî 15,000 şagirt tê de fêr dibe. Ji hejmara giştî ya 600 dibistanî ku tê de zêdetirî 100,000 şagirt fêr dibû. Baram Skonartî, Kobanê.